Mijara me destpêkê elbet em ê biçin civîna doh ya piştî civîna doh ku daxuyanî çêbû li Şamê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî piştî hevdîtina xwe bi Serokkomarê Sûriyê Ehmed Şara re li Şamê daxuyanî da. Mazlûm Ebdî ragihand ku mîsyona Qesedê bi dawî bû û erka xwe pêk anî û got, Em di kêliyek dîrokî de li ber we radiwestin ku rûpelek girîng di dîroka Sûriyê de digirin. Em dixwazin îro bibe destpêka guhertineke rasteqîn ji qada şer ber bi qada avakirinê ve, ji dema çek veguhere dema aştiyê û ji qonaxa parastina Sûriyê veguhere qonaxa avakirina Sûriyê. Beriya du rojan, Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed serdana Şamê kirin. Piştî hevdîtinên ku ev çend roj in li Şamê di çarçoveya temamkirina bendên Peymana 29 Çileyê ya di navbera Qesedê û Hikûmeta Veguhêza Sûriyê de têne kirin, Mezlûm Ebdî duh fesixkirina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand. Mezlûm Ebdî li Koşka Gel a li Şamê daxuyaniyek da û di daxuyaniya xwe de wiha got. الظروف تغيرت اليوم ودخلت البلاد. Îro li Sûriyê merc hatin guhertin. Welat derbasî qonaxeke nû bû ku sernavê wê aştî, hevpariya di avakirina Sûriya nû de ye. Piştî lihevkirina bi Serok El Şera û temambûna pêvajoya entegrekirina hêzên me di nava lîwayên artêşa Sûriyê de, em îro bi dawîanîna mîsyona Qesedê radigihînin. Em bi berpirsyarî fesihkirina wê wekî hêzeke leşkerî ya serbixwe radigihînin. Em ê bi hev re bîranînên şehîdên xwe yên hilgirîn û fedekariyên wan di wijdanên xwe parêzin. Em dixwazin ev roj bibe destpêka guhertineke rasteqîn a ji qadên şer ber bi qadên avakirinê ve, ji zemanê çekê ber bi zemanê aştiyê ve. سنحمل معنا ذكرى شهدائنا وسنحتفظ بتضحياتهم في وجداننا لأنهم لم يقاتلوا من أجل الحرب. Ebdî li ser mafên çandî jî axivî û mijara zimanê kurdî wekî yek ji destkeftiyên herî giring bi nav kir û wiha anî ziman. حق التعليم باللغة الكردية هو أحد أهم الحقوق التي سعى لها شعبنا الكردي منذ عقود. Mafê xwendina bi zimanê kurdî yek ji mafên herî girîng e ku gelê me bi dehan salan e ji bo wê têdikoşe. Birêz Serok Ehmed El Şera di gelek boneyên de parastina vî mafî ragihand. Me helwesteke vekirî derbarê mafê hînbûna bi zimanê dayikê û pêşxistina biryara heyî de sibêrojê de jî hîs kir. Em ê îsal vê biryarê pêk bînin da ku karibin di sibêrojeke nêzîk de li serê wê ava bikin. Mezlûm Ebdî piştî daxuyaniya xwe bi zimanê erebî peyamek bi kurdî jî da, di peyama xwe de ev yek anî ser ziman. Xweyî gel û pêkhatiyên xwe ji ereb, kurd, suryan û aşûrî û tirkmen in. Sûriyeke yekbûyî û ewle ku wê maf û rûmeta hemû hemwelatiyên xwe biparêze û pêşerojeke baştir ji nifşên nû re pêk bîne. Em dîsa şehîdên xwe bi minetdarî bi bîr tînin. Rêheval û gelê xwe bi rêzdarî silav dikin û spas dikin. Piştî daxuyaniyê, Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bi Serokkomarê Sûriyê Ehmed Şer'a re civiya. Serokkomariya Sûriyê hûrguliyên civîna Ehmed Şer'a û Mezlûm Ebdî belav kir. Li gorî daxuyaniya fermî ya Serokkomariya Sûriyê, civîn bi amadebûna Wezîrê Karên Derve Es'ed Şêbanî û Parêzgarê Dêrazorê Ziyad Ayiş hat lidarxistin. Di hevdîtinê de li ser çend dosyayên girîng ê têkildarî pêvajoya tevlîbûna saziyên dewletê hat axaftin. Serokkomariya Sûriyê destnîşan kir ku di civînê de pêngavên qonaxa paşerojê hatin nirxandin ku armanc jê xurtkirina pêgeha dewletê û danîna ewlehî û aramiyê ye. قدمنا آلاف الشهداء وقدم.